Sibawa bi xêr guhdarên Hêvî FM em dîsa werene di bernameya spêdeya Hêvî FM de di saeta duyem de ev bername taybet bi eydê ye. Ez Hojîn Hadî bi we re me û hevkara min Zoya Ebdurehman. Em cejna we pîroz dikin, cejna hemî gelê Kurd li cîhanê pîroz dikin û cejna te jî pîroz be Zoya. Cejna te pîroz be Hojîn û cejna hemû guhdarê Hêvî FM pîroz be. Weke te anî ser ziman em cejna sereke em cejna dê û bavê xwe pîroz dikin. Bi rastî ême el Amûdê bûm û min diya xwe nedîtî ser fê sibehê di riya dengê Hêvî FM re ez di têm destê wê û ez jê re dibêjim cejna te pîroz be û inşallah di demê pêş de ez û birê xwe em ê li cem te bin. Belê weke hevkara min Hojîn got Vê sibehê bernameyê taybet hene ji bo cejnê. Di saeta ewil de koma Saz Music me re bû, zarokin ji bajarê Qamişlo bû em spasiya wan dikin. Ana di saeta duyem de grûpek me re ye ji xortê nû hatî. Xortin nû wek bêj grûpa wan çêbûye lê ez bi qey giyanê gelek kesan li hemû wek bêj ji deverê alem wan nas dikin bi me re ye grûpa Tîrêj. Em bi xêrhatina we dikin û cejna we pîroz be. Em dikarin bese bêjin ji guhdarê xwe re. Hûn dikarin peywendiyê bi me re bikin di hêla telîfonê re ser hejmara 429 566, dubare 429 566 û hûn peywendiyê bi Koma Tîrêj re bikin û daxwazê we hebin strana be, diyarî be, hûn bi wan re biaxivin. Em ê ez ê bi qey hevkarê min Mesûd destê xwe ji min re dibêje telîfonek bi me re ye. Alo. Eyda we pîroz be. Ya te jî pîroz be. Kî me re ye? Dibistan. Dibistan, dibistan, hevala me yê doj girkir me re bû çawa dibistan? E. Tu çawa yî, cejna we çawa yî, tu şekrê eydê geriya dibistan? E, e. Şekrê te xweş bûn? E. Te pehran danî alî? E, e. Ê baş e. Ka dibistan, grûpa tîrêj me re yî, tu çi ji wan dibêje? Û silavê min jî ji wan re ye û eydan pîroz be. Cejna malbata xwe gişî pîroz bik. Sax be. De baş e, bay. Bay. Belê em spasiya dibistan dikin ew xuyayê gelkî kêfa wê ji me re hatiye em ji kêfa me gelkî jêr tê. Em dîsa vegerin cem grûpa Tîrêj, Zana û Hoşeng. Destpêkê de Zana û çilo we çilo hevdû nas kir, grûpa Tîrêj kî ye? Destpêkê em ê cejna we pîroz bikin. Cejna we jî pîroz be. Û hemî guhdarên Hêvî FM. Rastî em jî destpêkê em Ez li Hesekê bûm te dît di riya cama de me hevalê me Hemade em silava ji jêr dişiyên û ji Lewendire ew jî me re bûn û si Lewend li Şamê te dît Hemade li Hesekê ha ne hazirin me re cejna we pîroz dikin. Hemada nas kir û me Lewend nas kir û di riya Lewend wa de me Hoşeng nas kir û me dest pê kir û Belê. û li wir çêbû. We te tişt hazir kirî ji eydê re? Bi Xwedê me ji bes em karin stranê ku me ser wan me kar kiriye em karin wa cor bêjin. Belê. Nizanim. Strankê ji we guhdar bikin ana? Belî stranê Hojîn. Hevkarê Mesûd dibêje belkî telîfonek bi me re ye. Elo cejna te pîroz be. Cejna te jî pîroz be. Merheba ji we re. Ehlen û sehlen. Çawa ne? Spas, sax be, kî min re ye? Sax be. Ciwan me ji dest Hesekê me. Cejna we pîroz dikim. Ehlen û sehla ehlên ciwan ne? Cejna hemû xelkê Kurd heta pirsê Kurdistanê jî pîroz dikim. Kerem bik ciwan koma tîrêj bi me re ye. Tu dixwazî çi ji wan re bêje? Bi Xwedê ez silavê xwe ji wan re dişînim û cejna wan pîroz dikim û hêviya me gelkî di wan mezin e. Û em serkeftinê ji wan re dixwazin. Belê, wek bêjem cejna te pîroz dikin û ka rewşa cejnê li Hesekê çawa ye? Xwedê rewş inşallah baş e û û wê pêş kevin inşallah. Belê, tu dixwazî tiştna diyarî malbatê xwe bike, hevalê xwe bike di riya dengê Hêvî FM re? Xwedê ez silavê xwe dişînim ji ehlê xwe yê Dirbêsiyê re. Belê. Û ji heme xelkê Kurdistanê re û heme însanê kargir, însanê ê îro re wek dibê rihê xwe xistine ber vî welatî de. Belê. Em silava li li YPK dikin û YPJ û silavê xwe dişînin ji pêşmerge jî re û çi însanê îro re li cebeha şer dikin û saeta wan xweş be û serkeftinê ji wan dixwazin. Belê Hêviya me di wan mezin inşallah. Tamam saeta te xweş ciwan cejna we careke di pîroz be. Spas dikim saeta we xweş be. Grûpa Tîrêj ka hûn ê stranekê ji min re bêjin? Stranekê tamam. Ji pêşî de hûn ê çi stranê ji min re bêjin? Em ê straneke nazdar heye em ê bêjin dijwar. Belê fermo bikin. Dengê xwe em ê ji wir bêjin. Fermo bikin. Pêşî bû çîrikeyek lîkdane mirî heta ku demirî. Keçî peder be bêrehmî warê wî girdî. Bû çîrikeyek lêkdane mirî heta ku demirî. Keçî peder be bêrehmî warê wî girdî. Tu yara min bû, tu gula min bû. Min bîbî tu malî dilim çol û wêran e. Ev dunyaya bê eşqê tu wek biyaban e. Axir qeder werî dikirî zor bêrehman e. Ev dunyaya bê eşqê tu wek biyaban e. Axir qeder werî kirî zor bêrehman e. Belê dengil dinyê bizana saeta te gelkî xweş. Hûn karin bêtir hûn behsa xwe bikin gelo hûn ser çi amûrê hûn wek bêj ana hûn ezif dikin yan jî hûn taybet e dibînim me zana gîtar destî wî de ye gelo ti amûrê din hene her wiha hoşeng. Ê rastî bi xwedê min niha em raştiya gîtarê bi îtîbar Hemada ne li vir a em raştiya gîtarê. Belê. Tevî de jî li kemanê dixim. Belê. Hoşeng. Na walla haliyen tembûr tenê. Belê. Gelo hûn çawa fêrî van amûra bûn? Hûn akadîmî bûn yan jî wek bêje hîwayetek bû ji xwe raştê û hûn fêrî wê bûn? Walla ê me yanî ji berê di kêfa em jêr tê. Berê min lo lê dixist bes em meheda mûsîqa xwendî. Belê. Ji dûra em derbasî Nota pişkê bûn me ser notayê ca ezif kir pişkî bûn akademî yani piçkî. Belê em hêvî ne hûn bêtir û bêtir bi ser kefin. Belê Hoşeng ji bo ku bi ser kevin ana we stran digotin ne ê we bûn ê nazdarî. Gelo we tiştek amade kirî bi taybet bi grûpa Tîrêj? Rastî em haziriyê xwe dikin niha. Em dixwazin te dît Hemada, berê me Hemada Stranka wî heye awaz û gotinê wî ne. Belê. Yanî em ji bo grûpa em kare em kar kî dikin bes em heta niha yanî hîn amade ye. Belê. Hevkarê Mesûd bê telefon xuya ye hezkiriya we nehêlin em tu programê pêşkêş bikin. Taban em cêv kêfxweşiyê ye. Elo. Elo. Ehla û sehla cejna te pîroz be. Ya we jî pîroz bê. Kî mire ye? Amed Herekol ji bajarê Qamişlo. Ehla û sehla ehlên bi me re ye grûpa Tîrêj ka dixwaze çi wan bêje? Rastî grûpa Tîrêj ev demeke derketiye rastî weke dê çawa dengê hêvî hêviya wa tê de hene hêviyên me jî di wa de hene wekî ciwanekî nû ê kurd bi vê agihana vê astaha hêviyên me tê de hene ku demê pêş tiştekî hîn baştir bikin ku Li cîhanê tevahî bela bibin. Belê em bi hêvî ne ku li jiyanê û dinyê gişî koma Tîrej dengê wan bigê. Em spasiya we jî dikin, spasiya dengê hêvî dikin. Belê. Û komîteya amadekar ya ku haziriya vî tiştî jî kiriye. Belê. Rastî tiştekî gelekî xweş e ku îro di nav gelê kurd de çêkî we derketiye. Belê. Û dîsa jî spasiyê dikim hemê dengê ku ê ku dengê me dikin û bi taybet dengê hêvî û grûpa Tîrej. Spas. Spas ana ji te dibêje spas. Ka amadiya we ji bo eydê çawa ye? Ka ji dev grûpa Tîrêj ber ka ez tom ji xwe re biştexilin. Ka we çawa kirî li Qamişlo? Rastî belkî rewşeke ya ku hatiye rojevê jî çekî belkî hinekî astengî derdikevin. Ema rastî weke weke şiarekî weke bi erebî tê gotin weke dibêjin grûp Tîrêj elga îhtîmal en tekûne el heyatu xelta. Allah. Vê jî hêviyê me ji bo lo gelkî dua de hene. Rastî wextê dengekî wilo em dikin. Belê. Hêviyê me jiyanê de wekî gotî emela me di jiyanê de bêhtir heye. Belê. Wekî dî jî em bes dixwazin va şika ji we re bêjin. Belê va dengê te jî dirwan Hoşeng Zana. Serçava, sere. Baş. Baş e, saeta te xweş, cejna te careke din pîroz be. Sağ bê. Belê em ê vegerin we. Em ji rewşa muzîkê derkevin em ê pirsek di ji we bikin. Çûkaniya we eyd tê bîra we we çilo qedan çi tê çi tiştê çûkanî tê bîra we cejnê de em cejnê de ne ana. Xebera te na walla em bi rê de mixtam dihatina Hêvî FM. So hoşeng min tişteğilî min zarok pişanê de dîtin wilo min dît kî sêwa di sêwa de bûn şekira digiran. Min got erê wexta em cî min şarê vê çav hoşeng qala xwe dikir min jî qala xwe dikir. Çilo berê em digeran li mala siba we bi xêr eyda we pîroz bê. Erê çenha dîsa ew zag yanî dîsa hê ew edat teqalîdê hene tişkî gelkî xweş e wilo tihsên û ew kêfa eydê hê heye wek xwe maye gelkî xweş e wilo. Tiştê herî xweş êvarê tê dirin ser helaq. Tê xwe lo giş dirin ser helaq. Bes em doz negiyam ser. Yalla em bêvîne eyda bê inşallah. Eyda mezin. Baş e. Ka stranke dîsa ji me bêj. Em ê straneke erebî me çend stranê erebî jî min ji wir hoşek kam kêfa tim kîjan ê bêj. Walla em dixwazin strankê diyarî ca xwe bikim. Ev ji bo dayika Hoşeng û ez ê silav jêr şên eyda jî pîroz dikim eyda diya xwe jî pîroz dikim. Belê cejna diya kişan pîroz be. Cejna hemû dayika pîroz dikim. Erê walla ka ku mir derkeve bi îtîbar diya min dûrî min. Em bi hêvîna ew be ji demeke nêzîk de tu bigihe ya ew jî veger ew bi xwe veger çêtir te re inşallah. Ez ê deng tenê em ê bistrêm Stil Hebayib. ست الحبايب يا حبيبي يا أغلى من روحي ودمي ست الحبايب يا حبيبي يا أغلى من روحي ودمي يا حنين وكلك طيبة يا رب يخليكي يا أمي يا رب يخليكي يا أمي يا ست الحبايب يا حبيبة يا حبيبة وحبيبة زمان سهرتي وتعبتي وشلتي من عمري ليالي ولسه برضو دلوقتي بتحملي الهم قبالي زمان زمان سهرتي وتعبتي وشلتي من عمري ليالي ولسه برضو دلوقتي بتحملي الهم قبالي ألم وتسهري وتباتي تفكري وتصحي من الأذان وتيجي تشقري يا رب خليكي يا أمي ست الحبايب يا حبيبة يا حبيبة حبيبة Ser vî dengê zelal zana. Amade kiriya tiştekî kiriye. Tu bêje Hoşeng. Yalla her du bêj. Xwedê inşallah bes stranê me hazir bibin yanî em piçkî kar bikin ser tescîlê. Em ê inşallah klîba jî çêkin. İnşallah tişkî lo ne hem çêkin. Pêşerojê ekî de tişkî lo. Em ê vegerin bawekî berfirehtir biştexilin hevkarên Mesûd bi telîfonek me re ye. Keremê. Belê alo. Alo merhaba. Hela serçava cejna te pîroz be. Eyda we pîroz be. Cejna te jî pîroz be, dikar xwe bidin naskirin? Lawistanim. Ehla û sehla Lawistan, çawa ye? Ez baş im. Belê, Lawistan, grûpa Tîrêj bi me re ye, tu çi dixwazî bêje? Silavê Siwara ye. Belê, spas. Tu stranê wa diyarî kesî dikî Lawistan? Tu. Dixwazi stranê we diyarî kesî bike? E. Kerem bik. Ez diyarî we dikim. Spas. Bavê Lale. Û da xwe bavê xwe. Belê. Ehlê Hesekê. Silavek taybet ji bo ehlê Hesekê. Belê. Û Salihiyê. Ezîziyê. Salihiyê. Û Salihazay. Û Nasiya. Kilasê. Cejna we pîroz dikin. Bye Lawistan. Bye. Bye. Belê bi rastî hûn dibînin zarok ji me diştexilin tişkê gelkî xweş e. Me vegerin cem te zana gelo çi projeyê we ne çi meşariyê we ne dema bê de di pêşî de we tiştek ew stranên. Rastî niha 13 û 14 û 15 heyvê heyva werê festîvalek heye li bajarê Rimêlan wê pêşkêşkirin û li Qamişlo û Dirbêsiyê jêr bi festîvala Şehîd Hogir te dît em niha provê xwe ser dikin û ser vî esas înşallah em ê 13 heyvê em ê li Rimêlan bin û 14 em ê li Qamişlo bin 15 heyvê em ê li Dirbêsiyê bin înşallah ku Xwedê bike. We hûn tu konser hûn amade bûbûn di demê yê çû de? Demê çû de me amade bes ne ser navê grûpa Tîrêj. Çaxê me amade nekiribû. Konserek bû di do bû. Bes inşallah îcar me ser navê grûpa Tîrêj ya derkevin îro pê. İnşallah. Belê bi rastî stranek we me ji xwe re dizî. Me ji xwe re anî û em dixwazin em ê tev de tev bi guhdarê Hêvî FM bi helkefta cejnê em ê ji wan re vêxin û me vegerin me ser wê stranê biçekî biaxivin. Belê hevkarê Mesûd kerem bik. Em koçerî riya dûr in, birîndar in, birîn kûr in. Em koçerê riya dûr in, birîndar in, birîn kûr in. Tî û birçî li van çolan pîr û kal in ji nûr in. Pîr û kal in ji nûr in. Lorî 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 kamen sebr û aram ma jîna men. Tu dihelî li ber çavê min çare maye ji destê min. Lorî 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 kamen sebr û aram ma jîna min. Tu dihelî li ber çavê min çare maye ji destê min. Wekî gava çav sor kirin dîna bavan êrîş kirin. Wekî gava çav sor kirin dîna bavan êrîş kirin. Jiyan li me reş kirin canî şêrîn çavpar kirin. Canî şêrîn çavpar kirin. Lorî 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 kamen sebr û aram ma jîna men. Tu dihelî ber çavê min çare maye ji destê min. Lorî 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 kamen sebr û aram. Vê strana xweş ya Zana ji min re got, telîfonek min re heye. Elo? Elo. Ehla û sehla. Çava. Cejna te pîroz be. Ha te jî gelek cejna bîne. Kî bi min re ye? Hozan. Ehla û sehla Hozan. Hozan ez dibêm qey dengê te ne xerîb bi ser min tu birayê Hoşeng e, rast e? Ew bi xwe ye. Ew bi xwe ye. Ehla û sehla Hozan, çawa ye? Sax be, çawa ne? Spas. Ka tu grûpa Tîrêj îro çawa dibîne? Wela grûpa Tîrêj saeta wa xweş û serkeftin ji war e. Belê. Ka tu dixwaze diyariyan bike ji keskî re diriya dengê hêvî re? Diyarî ji cam dî delalî re heval bi radyo rûniştiye. Ka çima ew dengê wê nayê me? Radyo li cem me heye hîn berî belkî berî 20 sal ayê. Eywa. Hema kehreba hat min prîz xistê û ji bo dengê watihtir be. Belê silavê me jî ji diya Hoşeng yan jî Hozan ez dizanim elmuhim diya Hogir. Silavê me jê re ew jî ji bo bavê Hogir jî bi taybet. Silava li bavê xwe jî dikim. Belê. Û birê min Hogir. Belê. Ez tiştekî ji bavê xwe re bêjim. Kerem bik. Bavê min Wendisê Medenî ye. Belê. Ez jî ana Wendisa Medenî dixwînim, ez dixwazim şopa wî bimeşînim. Belê, hêviya me ew e, wek bêje, wek bêje, qidwak ji te re be. Ha, înşallah. Belê. Hozan tişkî din heye tê bêje? Wele stranekî hema ji me re bêjin saeta wa xweş law. Grûpa Tîre ji ser kêfa xwe. Wele ser kêfa xwe. Belê wa. Hazir kirine. Zanim Hoşeng guhê wek bêj guhê xwe wilo miç kirî guhdarî dike. Û zana ez îslamkê taybetî zana bişînim. Me hîn wî nedîtî bi rastî bes dengî gelekî xweş e. Sax be Hozan. Sax be. Belê saeta te xweş Hozan û cejna we pîroz be. Cejna we jî pîroz. Spas. Çawa. Ya Hozan dikin û her kesê ku peywendiyê me bike em ê vegerin strana Lorî Lorî. Bi rastî gelkî xweş bû dengê we. Me berê min guhdarî kiribû lê ne vî awayî bû we çi kiriye? Xwedê stran wexta me weke ku grûpê me de çi stranê hebin em bi şekilekê em dibêjin. Weke strana Lorî Lorî geleka gotiye te dî diyar gotiye wela geleka gotiye yani. Me jî me got bes me bi slopkê got te fêm kir çawa bi slopkê xas wilo Taybet bû we. Grûp. Belê em dibînin û bêj gîtar dema ku derbas dibi stranê bêm bêm qey tê guhertin hemû. Û te dît gelek niha grûp çêdibin alatê me alat exlebî wan terkîza wan ser mesela tembûr û erebane û û ew tiştê wilo bes ê me ke grûp gîtar e, tembûr e, keman e yanî tişkî wilo xweş ketê nav hev de. Rastî keletûra me yê kurdî, folklora me yê kurdî pir xweş e lê we gelkî xweştir be carna ku em amûrên nû derbas kin, amûrên biyanî, ecnebî bêtir bi kar tînin. Belê Hojîn? Belê Zana ez ê pirsekê ji te bikim. Te ku tişt kîjan hunermendî gelkî guhdar dikin? Xwedê dîsa min bêjim ez û folklor ne em derbekê re em ne heval. Bes gelekî ev hunermendên ku slûbek te dît musîqa yanî namatê musîqa gelek gelek hene bêje. Em gor mîwlê grûpa me çawa yanî em dixwazin yanî bi slûbkî em bisirên ino kurdî bes kurdî klasîk bê. Fêm kirine folklorekî wilo şe'bî bê gelekî. Dixwazin bi slûbkî klasîk. Belê, Hoşeng tu çi dibêjî? Ez jî wilo dibêjim. Nû çi stranan bêjin yanî erê ew hunermendê dibêje bi uslûbê xwe dibêje. Çima me em rabin teqlîdayî bikin. Uslûbê bera ez basma me jî tê de hebe bera çikî me tê de. Stranê xêrî xwe jî min bêjim bes bera basma me tê de. Ji bo pirsa bêjin jî hunermend bi xwedê zid geleka guhdar dikin. Yanî Eyhan e, Heval e, Bilind e, Serhed e gelek yanî Tirkî ez guhdar dikim, ez li Erebî guhdar dikim. Ez ez û Erebî jî gelkî em dost. Di hoşek me raştî tembûrê wek bêje evê Tirkî nizam navê wan Smaîl Tunç kesî ku li wan guhdarî dike? Erê ya gelkî. Hesno, Smaîl navê çi bû? Kemal. Kemal jî Miro ye. Belê. Û yanî gelkî muzîkê guhdar dikim stran. Stranê wilo yanî ê wilo piçikî herekî kêm em lê guhdar dikin. Bes eg em wa jî dibêjin em bi rengê xwe dibêjin. Belê. Hozan wek bêje tiştek ji me xwest. Hûn ê pêk bînin? Ekîd. Stranek em ê tiştê ku me hazir kirine. Yala. Jiyan yanî. Yala kerem bike. Jiyan. Derî girdem soz û civan Te dilê min kul kirî Zalim ez bê derman im Bi zor min tu nas kirî Girdem soz û civan Te dilê min kul kirî Zalim ez bê derman im. Halê me ji dest tenîne Hejarim perîşan im Zanim dê min xewnîne Nefsîn got ez nîvan im Halê me ji dest tenîne Hejarim perîşan im Zanim dê min xewnîne Nefsîn got ez nîvan im Jiyanî me girî negirî Jiyan ez bê xuda me Agirî me venemrî Sixî digoristan. Saeta we xweş be, dengê we dinyê be. Telîfonek me rê. Em dibêjin elo. Merheba. Ya ehla û sehla. Çawan e? Spas, cejna te pîroz be. Gelek cejna bîne. Kî min re ye? Ez Fatma. Ehla û sehla Fatme, Fatme tu ji ku re bi me re diaxive? Ez ji Hesekê im bes li Qamişlo im haliyen. Ehla û sehla, tu jî ew kesê wek bê ji kesê me yê Hesekê ye. Eywa. Em bi hêvî ne cejna bê em werin cem we Hesekê em wek bê ji eydaniya we bikin. Înşallah ya Reb. Taybet ji ehlê Hesekê dişînin ji gelê Hesekê gişan. Sağ be. Belê. Ka Fatmê va grûpa Tîrej bi me re ye Hoşeng û Zana. Te li me guhdarî dikir? Erê ya çawa? Înşallah wek bê ji dilê te bûn stranê wan. Welleh xweş bûn dengê wa xweş bû saeta wa xweş bû grûpa wa baş e. Belê. Ka te stranê diyarî kî dike? Xwedê ez diyarî ehlê xwe nê Hesekê dikim. Belê. Û hemû ehlê me nê Qamişlê hevalên me. Û diyarî te û Hojîn jî. Spas Fatme. Spas Fatme. Fatme ka piçekî me dûrî wek bêje grûpê herin em ê ji xwe ji we vedizin em ê herin binerin bê ka te çawa cejn li Qamişlo çawa ye we çawa amadekiriyê xwe kirine ji bo cejnê. Xwedê wekî Hesekê ti ferq nedîtî û me şekir anî me da zarokan zarok geriyan. Belê. Ê zarokê pir xweşik li Qamişlê hebû. Belê. Bi rastî wek te got zarok wek bêje tiştê herî balkêş bûn di vê cejnê de ku şer'a tevlî got wek bêje demsala havîn ye wek bêje cew gelkî germ e lê zarok digeriyan. Erê wele yanî wek te bê zirûf û newlo zehmet bûn jî bes war geriyan û bes me bêriya Hesekê kirî wele. Na em bi hêvîn wek bêje me jî wele me jî bê em jî em şagirtê Hesekê û me jî gelkî bêriyayê kirî em bi hêvîn di demek nêzîk de rewşa Hesekê aram bibe. Belê em ê werin cem te ha şekir em wek bêje hiseta me yî şekir deyn alîkî em ê werin. Nizanim hişeng jî bêje em jî deyn alîkî. Baş e spas Fatmê cejna te pîroz be. Gelek cejna be. Spas. Belê em ê vegerin grûpa Tîrej bi rastî hizkiriyê we gelekî hene wek bêjin hûn di demeke nêzîk de hûn giyan em ê wek bêjin me guhdarê xwe me ji wan re bêjin karin peywendiyê û têkiliyê me re bikin di rêya hejmara telîfonê 429 566. Hûn karin bi grûpa Tîrêj re biştexilin her wiha hûn karin bi me re biştexilin. Me vegerin cem Zana. Kerem bik. Zana ka te çi mir bêje ez ê te tirî wilo tiştek cem te heye? Xwedê em em dixwazin bêjin eno ji hevalê me re ev xortê me ev ê ku ku dûrî çanda xwe dûr kirine gelekî rastî. Em dixwazin vegerine vî tiştî û aniha weke dema îro gelek navend vebûne, navendê ê ji bo çand û hunerê gelek navend yanî rastî em dixwazin vî tiştî ku xortê me ciwan tev de çanda xwe vegerîne. Tişkî din zana weke îro sibehê belkî we guhdarî dikir saz music li vê derê bû. Me dîtiye gelek zarok berê xwe didin van saziya hûn dibînin tişkî baş e hûn weke grûpa tîrêj. Gelekî baş yanî aniha berê çawa bû milet çawa bû dema me çawa bû aniha çawa bû yanî em gelekî yanî miletê Kurd bilexis gelekî pêş ketiye. Tiştê gelekî xweş e baş. Yanî berê tu heta te tembûrek destê yekî dît li şarê diçûya di dewre ne dewre hebû ne tiştek yanî ana gelekî yanî dema tu şarê dimeşi tu kêmanî di dewestiya dibînî ya tembûr ya gîtar di ser pişta xwe çî gelekî baş yanî xort û zarok berê xwe bidin muzîkê ji ana yanî. Belê. Belê telîfonek din bi me re ye. Elo. Merheba. Helo. Cejna we pîroz be. Sax be, cejna te jî pîroz be. Belê kî bi me re ye? Sara bi te re ye, ji bajarê Qamişlo. Ehla û sehla Sara, çawa ye? Baş im, sax be. Belê grûpa Tîrêj bi me re ye, tê çi ji war bêje? Ez dixwazim cejna we pîroz bikim û ji war bê saet xweş, serva stranê wan î xweş û delal û serkeftin bi ji we re herdem. Û ez dixwazim di riya Radya Hêvî FM serkeftinê ji we re dixwazim û Eyda ew cejna hemû guhdarê Hêvî FM pîroz dikim û stranê we ez diyarî malbata xwe dikim û ez diyarî we jî dikim û serkeftin bi ji we re û cejna we gelekî pîroz be. Belê te eyda xwe çawa qedand Sara? Eyda me gelekî xweş bû ekîd guhdariya we û beramcê we nî xweş û saeta we xweş. Saeta te jî xweş. Sara dûr ner wek bêje weşana me berdewam e bi rîportaj hene wek bêje bernameya her nimreyek stranek jî heye bi me re bin. Belê saeta we xweş programê we wela gelekî xweş in û em gelkî kêfxweş dibin bi dengê we. Spas, spas ya te dikim. Û serkeftin bi ji we re we be. Spas Sara. Belê guhdarê hêja her wiha hûn karin bi me re têkiliyê bikin ser jimara telîfonê 429 566 dubare 429 566 Belê em ê stranek din ji we guhdar bikin dengê we yî zelal. Em çi em ê ji we bibin? Erebî çi erebî. Mêka erebî ji we re bêje? فقدتك يا عز الناس فقدت الحب والطيبة وأنا مليت في هالدنيا سواك انطارت الغيب أنا مليت في هالدنيا سواك انطالت الغيب رحلت من بقاوية يحس بدمعتي وبكاي حتى الكرح في بعدك يهليني أنا مليت أنا مليت في هالدنيا سواك انطالت الغيب. Elo. Alo merhaba. Hela. Çawa ne? Sax be, çawa ye? Sax be. Cejna we pîroz be. Sax be, kî me re ye? Mîdya ji Qamişlê. Ya ehla û sehla Mîdya, cejna te pîroz be. Sax be Rabbî. Spasiya we dikim ser grûpa grûpa Tîrêj. Spas. Ser dengê wan î xweş. Spas. Saj ez silavê li Hoşeng dikim. Belê. Û dixwazim strana wan ez diyarî ehlê xwe li Kurdistanê bikim. Belê. Û mala apê min jî li vir in li Qamşê ez diyarî wan dikim. Belê, spas. Û layên bilind û mêrên jî masûm û mala apê min kişa diyarî wan kişa dikim. Spas. Em jî diyariya diyarî we dikin û diyarî hemû gelê. Mîdya, dûr nere ez bi te re me. Elo. Eywa. Mîdya ka ji mir bêj, rewşa eydê çawa ye li cem we li malê taybet? Xwedê xweş zarok digerin li harê gişî digerin û şekra digerin û mezin jî digerin xweş e. Belê. Cejna vê derve înşallah xweştir e ji a çûnî? E elhemdullah. Belê em bi hêvî ne ku cejnên xweştir ser me derbas bin û cejna te carek di pîroz be Mîdya û saet xweş ser telîfonê. Ehla sehla spas. Ehla. Dîsa me vegerin cem we. Weke îro cejn e. Hûn hatin cem me, hûn bûn mêvanê me, mêvanên gelkî ew bê ji delal. Bi xêr hatina we dikin carek di. Lê rojê din we çawa roja ewil ji cejnê wek bê ji rojê cejnê her sî we çawa diqedandin? Walla berê yanî berê gelekî xweş bû wextê em biçûk bûn wextê bes piştî va meşakila çika tema ebeden nema bes îro gelekî xweş bû ji ber em mêvanê we ne. Belê. Programa we pir xweş e. Yanî ez dibêjim me îsal xweştir bija par. İnşallah hêviya me ew e. Zana te çilo diqedand eyda xwe, cejna xwe? Ê walla te dê weke Hoşeng jî got. Weke her kesî me eyda xwe. Eyd weke min gotî xweş bû biçûkaniyê de yanî biçûkanî gelekî eyd xweş e û xweşbûnayê merov pê dihisê. Niha jî walla rastî na ev çend salê got çûn te dît ev şoreşa ku Rojava dest pê kiriye. Em wilo dikar bê ku em yanî em wilo dilşikestî ne dikar bê bêjî yanî em ser van şehîdê me û ser xwîna ku xortê me dirjîne ji bo welatê xwe. Taban em vejina xwe li ber tev hemî şehîdên me ditewînin û em cejna wan pîroz dikin û malbatê şehîda tev dikin. Em jî cejna wan pîroz dikin. Bi Xwedê yanî dîsa jî eyd tişkî xweş dimêne yanî çiqa rengê wê nexweş bes di dawî eyd dimêne kêfek dimêne di nav milet de. İnşallah inşallah sala were û demê pêşî de xweştir bibe û inşallah serkeftin ji bo miletê Kurd hebe. Weke te got, cejn cejn e, çiqa bandora tiştek û dara mero çê bi ser wê hebe lê cejn dimîne tiştekî wek bêje em elimîne ino xelas cejn lazim em kêf bikin lazim em cilin nû bikirin. Belê Hoşeng hûn weke grûpa Tîrej hûn çi staylê muzîkê bêtirî ê hûn dibînin hûn nêzîkî wê ne hûn bi kar tînin? Wala ekîd klasîk gelekî nêzîkî wê ne yanî dikaribê yanî tişkî em Uslûbkî me yî yanî uslûbkî ew klasîk yanî ne tu bê bes nû bi rengê xwe distrên yanî strana dibêjin stranê klasîk bes bi uslûbê xwe dibêjin yanî gelkî tiştekî xweş e çê ez dibînim yanî xweştir e ji wa çêtir im mesela me fliklor fliklor xweş e bes mirov bi rengekî dibêje yanî ew dem çû belkî ji wê demê re xweş bû ji dema me re dibînim. Gelo hûn mijûl nabin ku hûn nafikirin ku hûn ne folklor hûn bistrên lê bi awayekî wek bête gote de besma xwe têxê, te lemsa xwe têxê. Erê ji wilo xweş bi yanî dem diğeyire ne wek berê dimîne. Îcbarî divê texyîr tekeve eslûb jî. Belê em carek din dibêjin guhdarê me karin peywendiyê me bikin riya hejmara telîfonê 429 566. Hejmar çi ye hojîn dîsa bêj? 429 566. Belê. Zana destpêkê de bi rastî dema ku em derbasî programa xwe bûn we stranek got gelekî xweş bû. Gava tu çû ez bêm xeyma. Rast e. Hûn karin carekê dubare bikin ji ber e. Bi rastî min gelekî jê hez kir. Spas. Em ê bêjin ji bo ên ku guhdar dikin ha gava tu çû em dîsa em bi slûkî xwe bêjin ha nek be e yanî awazê guhertina stran neameye bes em bi rengekî grûpê em dibêjin. Staylkî nû. Belê nizanim na telefon bi mer tune bes. Em vê stranê jî diyarî guhdarên Hêvî FM dikin û hemû karmendî. Hoşeng hevkarê Mesûd be telefon heye. Elo. Elo merheba. Ya ehla û sehla. Cejna we pîroz be. Ya te jî pîroz be. Çi halê we ye? Spas kî min re ye? Şêrîn bo re ye. Şêrîn, Şêrîn tu kû derê min re diaxive? Wala ez Qamişlo me. Ehla û sehla Şêrîn. Wek bêje grûpa Tîrej bi me re ye. Ka tu dixwazî çi wan re bêje? Bi rastî em cejna we pîroz dikin û cejna we bi rastî xweş vê salê em sibeha malê bûn tişkî nakin. Dengê we em gelekî kêfxweş in. Belê. Spasiyê mêvanê we jî dikin û em cejna we pîroz dikin. Ya te jî pîroz dikin. Ka tu stranê grûpa Tîrej got bêjin tu diyariyê keskî dikin ji malbata xwe ji hevalê xwe? Belê ez diyarî xwe yê xwe dikim û ca xwe û bavê xwe û pîrkê pîrka xwe û xalê xwe xaltikê xwe ez diyarî we kişa dikim û ez diyarî guhdara kişa dikim û ez diyarî hecê ku ji malbata delî dikim û silav ji we re. Silav ji te re jî. Belê Şêrîn, te heya ana cejn çawa dît? Bi rastî xweş e, em herî em dernakevin de zarok bi rastî digerin û gelkî xweş e bi rastî. Şêrîn dûr nerim bernameyê Hêvî FM berdewam e ha. Xem nake. Baş e saet xweş e jina te pîroz be. Spasiya te dikin, cejna te pîroz dikin û strana diyarî hemû malbata te dikin. Gava tu çû. Ketim ne bi destê min bû Tu canê min bû Ez canê te bûm Ji hev qetandin Ne bi destê min bû Bêhêvî bûm Min gotê were Mişkûr zanîbû Tu min nagire Bêhêvî bûm Min gotê were Mişkûr zanîbû Tu min nagire. Belê em spasiya we dikin, spasiya te dikin Zana. Belê dema me zû qediya em gelkî kêfxweş bûn bi hatina we lê em gotina we dawî ji guhdarê hêvî re dixwazin. Zana. Spas em cejna we dîsa pîroz dikin û bi hemî guhdarên Hêvî FM. Rastî gelkî tişkî xweş bû ew roj ji roja cejnê em mêvanê we bûn. Belê ehla wesehla hûn her dem û bêjin Hêvî FM mala we ye. Spas û saeta we xweş. Saeta xweştir. Hoşeng. Wellahî em ez dibînim eyda me xweş bi bêşik yanî zer roja ewil nefsiyata rêhî hebû. Bi rastî pir xweş bû û silavên me li guhdarê Hêvî FM gişa. Em bi hêvî ne ku ne cara dawî be hûn li me re stûdyo amade ne û bi hêviya serkeftinê her dem û çax ji we re. Belê guhdarê me bînin di kêfa xweşiyê de.